Piştî 13 sala vê hîsarê li ser me ferz bûye. Me nikanî me dê zift me derbasî taxê kira. Demê wê çaxê jî gorî derfetê dest me da. Me rêk behs dikirin, me rêk me hincara çîmento dikirin û zetî pir cara jî dîsa ser me rêk xwe dikirin, me nikanî wê tiştina jî derbas kira. Ema piştî vê salina piştî vê tehrîrê çêbûye me naka kanî me dê zifit me derbasî taxê kir û me projeyê xwe çêkir, me meşrûeyê xwe muxetetê xwe gorî wê me hazir kirin. Nêzîkê dehe kîlometr me kirî dimrî projeyê xwe ke vê merheleyekê û hew hew muxetetna jî yanê wê rêknê esasî ê reîsî ne û ê meselen ê zêde heyewî di taxê de tê şixulandin û înşallah demê pîşê de em ê projan derfet dest me derkeve em ê ji van pirtir û ji vê feretir dest bigirin.